گوندê Keyêbê yê Kurdî lê parêzgeha Helebê dikeve, devera Hezazê melbenda Exterîn Kurdin ji yek galînê ji êla Qorûbekê ne. Neşteciyê gund nêzî 1700 kesî ne, panava gund 1350 hektarê, dûrî devera Hezazê nêzî 35 kîlometr û dûrî Exterînê yê nêzî 9 kîlometr û dûrî sînorê Bakurê Kurdistanê yê 11 kîlometr. Ji hêla rojhilatî wê gundê Bircê û ji hêla Rojava gundê Zadiyê yê gundek Erebî yê û ji hêla Bakur gundê Til'ar yê Rojhilatê. Ji hêla başûr gundê Bilîxa û Şêx Cerrah. Neşteciyê gund piraniya wan di warê terzîtiyê de kar dikin û bazirganiya çandiniyê. Xaka gund gelekî baş û xweş e. Du werziş lê tê çandin, ya zivistanî û ya havînî, wek genim û ceh û nîsk û kemûn, û ya havînî jî mîna kartol û pîvaz û keskayî bi her cûreyên wê û fûl û cebeş û betêx û darên zeytûna û tirî. Di gundê di avsark hene ji bo parastina mêwa û kartola. Ev agahî gihiştin min ji hêla Birêz Mihemed Umar el Ehmed û ez bi dengê xwe dibêjim. Ez Elî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.